Yek ji xalên sereke ku Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li ser axifî bû li gel Serokê Rûsya Vladimir Putin, xalên Tirkiyê, artêşa Tirkiyê yên eskerî bûn yên çavdêriyê li Sûriyê. 12 xalên çavdêriyê yên Tirkiyê li Sûriyê hene, ew jî piraniya wan li parêzgeha Idlibê hatine avakirin. Ev jî di encama rêkeftinekê de bû, rêkeftina herêma bêşer, herêma aram ku di navbera Rûsya û Tirkiyê de hatibû avakirin. Her wiha Îran jî tê de beşdar bûbû. Piştî kontrolkirina bajarê Xan Şêxûn ku bajarekî gelekî stratejîk e ji aliyê artêşa Sûriyê ve edî xeter li ser xala çavdêriyê ya Tirkiyê çêbû li bajarê Morik hûn dibînin. Ev der ev xalên çavdîriyê yên Tirkî ne, nuqteyên reş in. Ev der morik e li jêr li jêr e hûn dibînin. Piştî tenê ew xal li ya Tirkiyê li sînorê yanî di bin axa ku ji aliyê Sûriyê ve hatiye kontrolkirin li wê derê male. Morik xaleke çavdîriyê ya Tirkiyê ya sereke bû berê. Niha ji aliyê artêşa Sûriyê ve hatiye dorpêçkirin. Bêguman Tirkiyê jî ji resmî ji Putin daxwaz kir ku bira êrişî vê xala me ya çavdîriyê nekin. Eger êriş bikin wê şer derkeve, wê demê Tirkiyê jî neçar e ku xwe biparêze yan jî rê li ber wan êrişên Sûriyê bigire li ser xalên wê yên çavdêrî. Hûn dibînin ev ên sor yên xalên çavdêriyê yên artêşa Rûsya ne, ev ên reş yên hêzên hikûmeta Tirkiyê ne. 12 xal hene xalên çavdêriyê ne. Piraniyê wan xalan li ser sînorê artêşa Sûriyê hatine avakirin. Tenê xalek maye, min got xeter li ser heye, ew jî Xal, xala çavdêriyê ya artêşa Tirkiyê morek e. Hûn dibînin ev sor hemû artêşa Sûriyê ye. Di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ye. Ev, ev rengê sor tenê ev maye di sînorê hikûmeta Sûriyê de hatiye ça dorpêçkirin. Sûriyê çend caran rê jî li ber girt. Îro dikarim bêjim Serokkomarê Tirkiyê daxwaz kir ku êriş neçine ser wê xala wan. Lê berî çend rojan rawêjkara Serokkomarê Sûriyê Buseyne Şaban eşkere got, Eger êrişek li cihên ku ew lê ne, yanî cihên hikûmeta Tirkiyê ku li wê derê ne, ew ê bibin hedefa êrişên hikûmeta Sûriyê, ji ber ku ev xalên çavdêriyê yên ku li ser axa Sûriyê hatine avakirin ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve weke hêzên dagîrker bi nav kir, ji ber wê yekê jî daxwaz kir yekser hikûmeta Tirkiyê Wan xalên xwe yên çavdêriyê ji nava axa Sûriyê derxîne, eger dernexîne wê artêşa Sûriyê êrişî wan xalên çavdêriyê yên Tirkiyê bike ku li ser axa Sûriyê hatine avakirin. Min xwest bala we bikişînim ser wê xala çavdêriyê ya Morik, ev der Xan Şêxûn e, ev jî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatiye kontrolkirin. Baş bala xwe bidinê berê piraniya Axa Sûriyê di bin hêzên çekdar de bû, niha piraniya axa Sûriyê di bin hêzên hikûmeta Sûriyê de ye. Û ev der hedefa Sûriyê niha ku der e? Hedefa Sûriyê Muerret Naman e. Ev M5 ra dibêjin, otostrada M5 ji Heleb derdikeve, hûn dibînin ev der e, ji Heleb derdikeve heta Hema, heta Hema, Hums û Şamê diçe. Hikûmeta Sûriyê hedefa wê niha ew e ku vê otostrada M5 bike bin kontrola xwe ku xeteke gelekî stratejîk e. Piştî Xan Şêxûn hedefa hikûmeta Sûriyê Muerret Naman e. Piştî Muerret Naman Seraqib e. Hêdî hêdî wê derbasî nava bajarê Idlibê bibe. Edî ku ev der ji destê destê hêzên çekdar Cebhet Nusra derket, edî tenê herêmên Kurdî yan jî Rojhilatê Furatê dimîne ku dibin ev dibin ev dere yanî dibin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk û YPG'ê de ye. Bibînin xerîte ji we re gelekî eşkere ye. Ev der Rûs in, sor, ev jî hêzên çavdêriyê yên Tirkiyê ne.